termê şairek ye. Çawa ku termê risteyekê tê rakirin, ew jî bi heman melodiyê tê oxirkirin. Li ser tabuta wî dinivîse, helbesta herî baş ku min nivîsî jiyana min e. Riste bi Tirkiye, lê şîn bi zazakî. Şairê xwedî risteyên barkirî ji Kerba Kurdistanê dawîn car berev bi Dêrsim ve tê oxirkirin. Helbestvan û nivîskar Mehmet Çetin bêyî ku Kurdistan hayî jê hebe, li Stenbolê koça dawî kir. Dostên wî li çaraliyê cîhanê şîna risteya wî digerînin. Mehmet Çetin ne tenê Dêrsim bû, ne tenê Kurdistan bû, bi rastî bi denê bû jî. Yani entelektüelekî mezin bû, internasyonal bû. Ew ji Dêrsimê jî dayîk bû ama yani tekiliya Mehmet li hemû dünya, hemû Kurdistanê hebû. Mesela gava ku nexweşket digo, di cilê da bû, di nexweşiyê da digot ku ya ew Kurd ez ditirsim ku birakujî çê bikin, înşallah nekevin nav şerê birakujiyê, Kurd bibine yek. Heger ez li Dêrsim nejim ez hermê rojava bijîm digo. Jiyana xalê dom bikim. Mehmet Çetin di sala 1955 da li Dêrsim hatibû dinê. Bi navê xweyê û senê qeremanî jî dihate nazkirin. Di salên ku ew xwendekar bû li Zankoyê ji ber nêrîn û sekna xwe ya siyasî hate girtin û 8 salan di girtîgehên Tirkan da ma. Piştî ku derket, neçar bû derkeve dervayî welêt û li Hollanda bicî bû. Çetin bavê sê zarok û zêdeyî 10 pirtûkan bû. Helbestên wî li nêzîkî 10 zimanên cîhanê hatibû vegerandin. Piştî Mehmet Çetin velahiyeke mezin di nava entelijansiya Dêrsim û Kurdistanê da peyda dibe. Ji ber ku wî li gelek bajaran komên cihê ên wêje û risteyan li dora xwe gihandibûn. Kurmancıyın ruhunu taşıyan Kekê Mihemed ew kes bû ku rihê kurmancî pê re hebû. Şexsiyeteke rêhevalê peyvê bû, wateyeke peyvê hebû, aqilekî gotinê hebû. Gotineke ji valahiyê ra nebû. Hevûkên Kekê Mihemed di derbarê cîhan û mirovahiyê da bû. Gelek tişt li me hemûyan zêde kirin. Kurdistanê entelektüelekî xwe yê girîng ji dest da. Buldu Mehmet'in dünyasında. Helbestvan Çetin piştî ku ji Ewropa vegerî bi piranî li Dêrsim dijiya. Di salên dawîn da bêhtir giringî dida nivîs û helbestên bi zimanê xwe yê zikmakî, ango bi zaravayê kirmancikî. Xelkê Dêrsim ji ber sekna wî ya ramanî qîmeteke balkêş şanî wî dikirin. Vakti Mehmet'i hem zerre verdi, zindan da verdi, kodu verdi, sürgün de verdi. Ama Mehmet Çetin roya xora qikemnebi, roya kırmancılar qikemnebi. Larından biriydi. Ji bo verrêkirina wî ya berev bi Dêrsim ve li Stenbolê bi beşdariya qerebeliqekê ku piraniya wan jî nivîskar, helbestwan, müzisyan û ronekbîr bûn, merasîmek hate amadekirin. Merasîm li mala cemê ya Elewiyan bû. Piştî xatirxwastina bi helbest û risteyan, termê wî bo ku bigîje Dêrsim birêket. Ji gelek bajaran jî dost û hevalên wî diçin Dêrsim. Da li wir wî bi axê bispêrin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.